Em derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Salih Muslim dibêje danûstandinên yekrêziya niştimanî di navbeyna aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê bi awayek demkî hatine rawestandin. Endamê Desteya Serokatiya Hevbeş yê PYD Salih Muslim ji medya HSD re ragihandiye, danûstandinên yekrêziya nav mala Kurdî di navbeyna aliyên siyasî de li Rojavayê Kurdistanê bi awayek demkî hatine rawestandin bi gotina wî, Sedema vê yekê jî nebeşdariya aliyê Amerîkî û şanda Encumena Niştimanî ya Kurdî di civînan de ye. Li gor Salih Muslim her dema ku her du alî li Rojavayê Kurdistanê amade bûn, dê danûstandinên wan carek din dest pê bikin, da zanîn heta niha lihevkirin derbarê lêvegera siyasî hatiye kirin, her wiha beşdariya aliyên Kurdî di rêvebiriya xweser de mijara serbazî jî danûstandin li ser berdewam dikin. Bi sedema belavbûna zêde ya vayrosa korona Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cezîrê dibêje ku ew dê dema bê de û bi hatina demsala zivistanê ku bêtir dê belav bibe pêşniyar dikin dibistan werin girtin ji ber ku sedemek sereke ya belavbûnê dibistan e. Îhtîmalek gelkî mezin e ino hezra kulî çê bibe li bajarê me jî ji bo vîrus bêtir belav nebe em dixwazin vê xitwê pêşiya wê bigirin yanî ez pêşniyar dikim ino medrese jî bên girtin yanî 15 roja heta em nas bikin bê ev belavkirina vê vîrusê heta kînga ye. Li Tirkiyê jî bo kesên bi ser 65 salan de carek din derketina derve hat sînordarkirin her wiha piştî ragihandina qedexeya cixareyê jî çavdêriyên li kargeh, kolan û cadeyan hatine zêdekirin û kesên pabend nebin tên cezadan. Şaredar Îstanbulê jî bo Stenbolê daxwaza ragihandina qedexeya giştî dike ku pêketin û mirinên bi korona gihiştiye astek metirsîdar. Wezareta Navxwe bo 81 parêzgarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di çarçoveya pabendbûna rênimayên koronayê de fermanek şand ku çavdêriyeke tund bo pabendbûnê were kirin. Di vê çarçoveyê de rojane 42 hezarê zêdetir endamên hêzên ewlekariyê karê çavdêriyê dikin. Kesên mask bi kar naynin, pabendê qedexeya kêşana cigara nabin, tên agahdarkirin û sizadan. Ben sigara içmeme rağmen olumlu bakıyorum. Ez cigara dikişînim, lê biryarê rast jî dibînim. Em çaya xwe vedixwin û li cigara xwe dinarin. Pêwist e em pabendî rênmayan bibin. Uyuyacağız, uyumalıyız. Di heyama hefteyekê de nêzîkî 120 hezar pasên veguhestina navbera bajaran û taksî.